Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ferqa me Müslüman û bawermend e û ferqa kafir e. Em ê dîsa bi mînakeke din em ê ne ser ziman. Ev berfeşîr, dondurma û ev mast. Hekî vanê kafirin wê bê mêzene kafir e ev dondurma çêkiriye. Fabrîqa wê ya vê mastî yê wê bêjin. Em veya inkar nakin rasta bi destê insanekî hatiye çêkirin. Çi Müslüman bê çi kafir bê. Ev mast. Ev dondurma berfeşîr. Ji ber xwe ve neketiye vê ambalajê vê naylonê de. İlla di fabrîqena de, di sinetna de hatine çêkirin. Ne bilûm. Lê ew kafir ti carî nabêje ma îdî ew şîrê got pê hatiye çêkirin. Ew şîr jina vî şînayiyê ev çêlek kê çêkiriye. Vê şînayiyê got dixwe kê di nav guhanê wê de, di nav wê rîxê, wê xwînê de kiriye şîr û kiriye mast. Ê divê jî bêjin. Hekî bawermendin em divê Allah Teala ev pez û dewar xoliqan dine. Her wekî ku Allah Teala divê ji we re duwa de îbret hene. Em ji nav rîxa wê û xwîna wê şerabeke wilo û abeke wilo bi we dine vexwarin. Got xalis şîrekî xalis bi we dine vexwarin. Hûn bînin? Ê ay kafirin û. Avan çêleka kê çêkirine. Ev geya û şînayî kê çêkiriye. Kî di nava wê xwînê wê rîxê de wî şîrê xalis derdixê got hûn pêş xwe re panîr û mast û berfeşîr û dondurma çêdikin. Ev fistik û findik û gwîz û bihîvê got tê de ne, ev qeqewa got tê de ya ji ku dê çêbûye? Kê çêkiriye? Allah Teala çêkiriye. Kafir veya nabînin. Kafir mana nankor. Hûn hal û nankorin. Êwa hûn sereseret bînin. Ê got ev çêkiriye ev sinehet di fabrîqekê de hûn ji wî re îbadet û teslimiyetê dikin û wî dikine serok û mezinê xwe. Ê me em wî Allahê got erd û asîman û tiştê nabere erd û asîmanê de xoliqandiye. Ev çêlek û ev dewar û roj û heyv û geya û stêrek got çêkiriye em ji wî re îbadet dikin. Weke hinek kafir hebûnî ji roj û heyvê re îbadet dikirin. Diçûne secda. Xwe jê re ditewandin. Allah Teala got ji wan re neçine secdê. Ji wî Allahê got roj û heyv çêkire ji wî re hene secdê.